Belê, civîn li bajarê Stenbolê bi rê ve diçe, hevkarê me Rawîn Stêrk dişopîne, em ê binêrin ka wê çi bibêje. Rawîn, demjimêr 11 dest pê kiribû civînê, hîna berdewam e gelo û çi hêvî bi wê civînê ve têne girêdan li derve? Hêviyek heye ku Îran vê carê pabendî berpirsyariyên xwe be di mesela meyandina uranyumê de? Hêvîdar civîn bi dawî hat. Li gorî agahiyek hatiye ragihandin, civînê saet dehê serê sibê dest pê kiriye, saet yek û nîvê jî bi dawî hatiye. Li ser navê Îranê du cîgirên wezîrê derva beşdar bûne ku yek ji wana Mecîd Tehtrewaçî ye, yê di jî Kazim Garîbabadî beşdar bûye li ser navê Îranê. Her wiha ji hêla Brîtanya, Almanya û Fransayê ve jî dîsa cîgirên wezîrên derva beşdarî vê civînê bûne. Beriya ku civîn dest pê bike esas hêviyek nemabû ku tiştek ji vê civînê derbikeve lê piştî ku civîn bi dawî hatiye Garîbabadî li ser hesabê xwe yê X'ê postek parve kiriye dibêje biryar hatiye stendin ku ew gotûbêj berdewam bikin di derheqê naverokê de ji tu aliyên beşdar ve tu agahî nehatine ragihandin lê Garîbabadî dibêje ew prose ew ê berdewam bike her wiha dibêje ne tenê li ser meseleya Atomî û enerjiya uranyum gotûbêj bi rê ve çûne, dibêje li ser wê yekê jî me gotûbêj kirine ku di dema êrîşên li ser Îranê de hin welatên Ewropî piştgiriya Îsraîlê kirine, me li ser wê yekê jî hin gotûbêj kirine û dibêje ew gotûbêjên ku dihate hêvîkirin berdewam bike jî em gihîştine wê mutabaqetê ku ew hevdîtin berdewam bikin. Meseleya Îran û welatên Ewropî ji bo vê meseleye ew demeke dirêj e. Di rojevê de ye berê jî gelek gav hatibûn avêtin. Di sala 2015 an de bi beşdariya Brîtanya, Fransa, Almanya, Çîn, Amerîka û Rûsya peymanek hatibû îmzekirin da ku sizayên li ser Îranê yên Neteweyên Yekbûyî kêm bibin. Lê piştî ku Trump bû serokê Amerîkayê di sala 2018 an de Trump ji wê peymanê vekişiya û hin siza li ser Îranê hatin sepandin. Di wê navê de jî beriya wê jî esas Tirkiye û Brezîlya ketibûn navberê da Çareyek ji wê meseleyê re bête dîtin lê tu encam jê derneketibûn. Piştî ku danûstandin bi temamî xitimîn, vê carê Brîtanya, Fransa û Almanya bi mekanîzmaya tetîk bi wî navî proseyek dan destpêkirin da di gel Îranê proseyekê gotûbêjan berdewam bike. Li gelek cihên cuda ew hevdîtin heta niha bi rê ve çûbûn lê piştî ku Îsraîlê êrîşî Îranê kir ew hevdîtin jê rawestiyan. Na carekî din li Îranê li Stenbolê wê proseyê dest pê kir. Her sê welatên Ewropa digel Îranê hatin ba hev da bigihîjin qonaxeke, bigihîjin encamê ku ew sizayên ku divê di 28ê cotmehê de carekî din îhtimal heye li ser Îranê bêtine bêne sepandin, bêne rawestandin, çareyek ji wan re bête dîtin. Helbet hin daxwazên Ewropiyan hene, daxwazek ji wan ew bû ku uranyuma ku hatiye meyandin ya di destê Îranê de radestî welatekî sêyem bike. Êdî Amerîka jî li ser vê daxwazê rijd û bi israr e vê yekê dixwaze. Heta pir hêviya Amerîka ji van hevdîtinên ku di navbeyna van her sê welatên Ewropî û Îranê de têne kirin jî nîne. Ji ber wê yekê jî li vê derê encamek derbikeve jî ne diyar e wê Amerîka pabendî vê yekê bibe ya na. Ew gotûbêja ku îro hatiye kirin qedeve. Em dizanin ku heta meha cotmehê ji ber ku ew peymana ku hatiye îmzekirin di 28ê cotmehê de bi dawî tê. Eger çareyek neyê dîtin Neteweyên Yekbûyî wan sizayên xwe yên di sala 2015 an de carekî din li ser Îranê disepîne. Îran jî dibêje me bi avayekî eşkere, bi avayekî ku em nêzîkî wê yekê ne çareyek ji vê meseleyê re bête dîtin em beşdarî vê civînê bûne. Naveroka civînê helbet ji hêla welatên din ve ew ê di roja pêş de bêne eşkerekirin. Lê tevî ku tu hêviyek tune ye ku encamek ji vê derbikeve jî niha îhtimaleke biçûk derketiye ku ew prose berdewam bike dibe ku di rojên pêş de li hin cihên din, li hin welatên din gotûbêjên nû jî dest pê bikin. Em ê bibînin bê ka ew mesele digihîje kî derê. Gelekî spas Rawîn Stêrk ji bo zanyariyên ku te ji Stenbolê dane me.